Minareya dîrokî binavê Çarling li bajarê Amedê bûye ciyê geştguzariyê. Mînare bi mîmariya xwe li Ciyanê û li Anatolya navîn yekem mînare ye û bê hempa ye. Lewra bê beton li ser kevran disekine. Li hemberê hemî bûyeran hêjî weka berê li ser çar stûnan serpiya ye. Mînare eydê mizgefta binavê Şêx Muttehar e. Wateya Muttehar jî Şêxê Baranê ye. Beriya niha 1500 salan hatiye çêkirin. Li gorî zanyariyên dîroknaz û akademisyenan, Çarlingî mînareyê temsiliyeta çar mezhebên İslamî dike. Ev mizgefta Şeyh Meter Baran e. Devra xwe de Şeyhî li vabûye wexta ki baran nebariye tevê xelqî hatiye jê dua xwestiye wê zî dua kiriye Xwedê zî wî şekil baran daye. O ser wî 1500 de ev mizgefta û ev minara Çarlik hatiye çêkirinê. Mîmariya xwe de pir girîng e û pir cuda ye. Ne wexta wî de ne dûyî de minarekê ew natiye çêkirin yani ser çar hemlinga û ning zî esla qeta ne ser betonê ne zî ser demir girêdayî nine. Sadece ser kevir û ser kevir zî minare hatiye çêkirinê. Evekî çar hemlingê wî çar mezhebê Sünnî ifade dikin yani Hanefîtî, Şafîtî, Malikîtî û Hembelî o qada wî serê zî temsîliya İslamê dike. Minareya Çarling di nava navçeya nav Sûrêde li ser çar stûnan hatiye sazkirin. Kevrên ku hatine bikar anî jî kevrên volkanîk in. Sê li aliyê Bakur, du jî li aliyê Başûr bi giştî 5 bace û qubeyek li ser mînare heye. Bi derenceyan mirov dikare hilkişe ser mînareyê. Her sal bi hezaran geştiyar serdana vê mizgeftê û mînareyê dikin, dua dikin û weneya digirin. Li Paris'te de çawa Eiffel Kulesi akwa meşhur e. Li Diyarbakır'da da zî o li tevê dünyayê da zî ev minare akwa meşhur e. Eserekî awa ne li İranê ne li Tirkiye ne li Iraqê ne li Suriye ne cî da tune ev eserekî antîke ye û eserekî pir xweş e. Em tevê van mîvana zî em davet kin bira îlla werin bira vî eserê me bibînin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 û 7. Li gorî rivayeta mirovek heger 7 cara dibin vê mînareyê de derbas bibe duayê ku kiriye tê qebûl kirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.